Zêdetir em ê li ser vê mijara giring taybet jî di nêvbera her sê welatan ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê pirawestîn ku Îran û Tirkiye û Rûsyê bûyne. Ji bo vê yekê jî birêz Ekrem Husên şirovekarê siyasî payekî rasta xwe dê ji Qamişlo digel me de be. Birêz Ekrem ev demê te baş. Demekî de ev çend rojekin yasa Sîzer ketiye warê cibicîkirinê de li dijî desthilatdariya Sûriyê bi taybetî jî Beşar û binemala wî. Li aliyê din jî Astanê her sê serokan ev rû got ew qebûl nakin hikûmeta navendî bê lawazkirin. Baş e eger wisa be Astanayê dê fî sifir be yan jî yasa Sîzer demê dibêt de. Ev dema te baş bê wellahî ding xweşik negihame lê Astana tekezek Berêz Ekrem, pirsyara min ev e. Ev çend rojek in yasa Sîzer. Dengê min digihte te Berêz Ekrem niha. Dengê min digihte te Berêz Ekrem? Erê erê hêdî hêdî biaxive. Yasaya Sîzer Yasa Sîzer wek ya diyar ev çend rojek in ketiye di warê cêbicêkirinê de ji bo sepandina sizan ser desthilatdariya Sûriyê Beşar Esed û binemala wî ve ji bo lawazkirina desthilatdarî û hikûmeta navendî. Li aliyê din jî evro her sê welatên zilhêz yên destê wan di nava Sûriyê de heyî, Îran, Rûsya û Tirkiye tekezî li ser wê yekê kirîne ku ew qebîl nakin hikûmeta navendî lawaz bibe. Eger hosa be di demê dibê de yasa Sîzer dê zerbê sifir be yan jî dê civînên Astanayê zerbê sifir bin. Ev dema te baş bê yanî heke ez têk hiştim yanî ême wek ez dibînim ino 17 mehê ji xwe jî em jî zanin qanûna Sîzer ha bi jî hate kirin ew qanûn jî navê wê parastina miletê Sûriye ji ber wê jî ew dibêjin şikere kirin Sîzer yanî ê qanûn derxistine ino ew dixwazin Yanî silûkê vê rejîmê biguherin û berê wê jî bidine çareseriya siyasî li gor biryara 2254. Ev qanûn yanî qanûnekî gelekî giring e û gelekî muhim e û di nerîna min de jî wê karîbê bandoreke pir mezin li Sûrî jî bileyzê û ser va dewletê alîgirê ku piştgiriyê bi rejîmê re digirin ji ber ev qanûn Yanî çi kesê ku danûstandinê bi rejîmê re dike yan alîkariyê pê re dike, kes bê, şerkek bê, dewletekê bê karî bê sazê lê deynê. Û ev qanûn jî yanî kongres hemûkî erê kiriye li ser çi meclisê niwab bê çi meclisê şûx bê û serokê Amerîkayê nikarê wê hilênê ille ku gavên li ser erdê bi cî bibin. Ji ber wê jî yanî Astana ti bandorê nake li ser vê qanûnê û ev qanûn wê rejîmê lawaz bike, wê rejîmê îcbar bike. Got herê li ser masa danûstandinê li Cinêvê rûnê û vê komîta destûrî çareser bike û bandora vê qanûnê jî li xelkê hate kirin û me dît yanî fiyetê lêra Sûrî çiqa daket, çiqa krîza di hundirûyê bazarê de çêbû, çiqa mewad biha bûn. Yanî bi rastî jî krîzek îqtîsadî aborî di herêmê de çêbû, milet nema karê tehmûl bike û rejîm jî Heta niha ti çareserî nekiriye ji bo wê krîzê sivik bike. Ji ber wê jî ez dibêjim di dema werê de rejîm mecbûr e herê li Cinêvê rûnê danûstandinê bike û wek Peterson jî îro tekez kir û di dawiya avê de wê rûniştinek çêbê ji bo komîteya destûrî. Şanderê Amerîkî ji bo dosya Sûriyê James Jeffrey jî gotiye, civînên Astanayê bê mifa bê qazanc ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê. Hîn jî hosta dibînin yan jî ça yanê rêya çarek hatiye vedîtin pirêya civînên Astanayê. Na newlo ye Astana nikare ti çareseriya bike tiştê li Astana jî çê dibe ew jî wek dibêjê yanî alîkara bi Cinêvê biryara tawî talî li gor Cinêvê wê herê serî li gor James Jeffrey gotiye Bi rastî jî Astana nikare ti bandorê zêde bike. Astana jî wextê hate darxistin ew jî bi hazirkirina şanderekî Amerîkî bû bi hazir bi nûnertiya nûnerê wek dibêjê Umam Muttehîdê bû. Ji ber wê jî ez dibêjim hemû jî di bin kontrolê de dibe. Lê biryara dawî wê dawî li Cinêvê çêbê li gor biryara 2254 û Astana wê nikarîbê rejîmê xilas bike. Anha Rûsya hewl dide ku ku rêkeftinekê bi Amerîka re bike ji bo çareseriya vê krîzê bi awayekî ji ber yanî bandora vê krîzê li hundirûyê Rûsya jî tê û li ser Tirka jî hatiye û li ser Îraniya jî ji ber wê jî ez dibêjim wê ti bandora Astana nebe li ser qanûna Sîzerê, li ser zagona Sîzerê diyar yên ku ev rû civîna nêvbera Îran, Rûsyê û Tirkiyê de hatiye dayîn peyameke diyar bû ji bo ew aliyên Hewla bidestxistina mafê etonomiyê dikin. Bê înana navî lê diyar bû ew peyam ji bo aliyê kurdî bûye. Baş e eger hosa be. Kurdê di pêşerojê de yanê mana wan dê çawa be di nava Sûriyê de? Eger mafê otonomî ew êdî hewlekê ji bo wî nedin dest bixe, rêya duwem ji bo wî parastina mafên Kurdî dê çi be di nava Sûriya pêşerojê de? Rast e, yanî di vê daxuyaniya hevbeş de ev hate diyarkirin û tekez jî hate kirin li ser Yekîtiya Xaka Sûrî, Kurd di Sûrî de yanî bi rastî ji ti parçebûnê di hundirê Sûrî de naxwazin û tê metirsiya li ser dewletê derdor jî yanî bi taybet li ser Tirkî jî naşeklênin ji ber wê jî ez dibêjim di hundirê Sûrî de pirsgirêka Kurdî çareser dibe û Kurd jî wê bi danûstandinê bi diyalogê vê meseleyê çareser bikin û bi Sûriya bi xwe re jî û mafê etonomî yanî mafekî rewa ye bi nisbet ji Kurdan re yanî wek dibêjê Zagona heqê kesayetî ev na parastiye û ji ber wê jî ev maf wê bi dest bikeve. Heta niha divê bi Sûriye re ev mesele çareser bibe û niha jî em dibînin Emrîkî danûstandinê yanî serpereştiya va danûstandinê di orta PYD û Encûmena Niştimana Kurdî dikin û ez bawer im û di qonaxê werê de wê ev pêkhatiyê di herêmê de hemû wê levhatinek çêbibe ji bonî çareserîkê Ji bonî bandorê li çareseriya krîza Sûrî bi temametî werê kirin. Kurd di tefawudê de ne, di destûrê de ne, di danûstandinê de ne û têkiliyê we jî hemû pêkhatiyê Sûrî re xweş in û ez dibêjim wê levhatinek çêbê ji ber Sûrî nema wek berê Sûriyek navendî nema diçê serî tekezî tê kirin. Ew lihevhatina tu behs kî berêz Ekrem, lihevhatina di nêvbena aliyên Sûrî bi Sûrî xwe de be ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê yan jî Wek ya diyar destê derekê jî bo nimûne Rûsya, Îran û Tirkiye jî di destê wan tê de hebe ji bo lihevhatineke siyasî. Niha wek em dizanin Tirkiye û Îran dewletên dagirker in ji Kurdistanê re ew qet qebûl nakin ku yanî Kurd mafê xwe bi dest bixin û ji ber wê jî em dibînin gelek hewldan tê kirin ji bo nî Kurd yanî bê maf bimînin di hundirê Sûrî de lê qet yanî çareseriya Sûrî di hundirê Sûrî de çê nabe ku Kurd mafê xwe bi dest nexin û beyana Riyadê Tekez li ser vê kir û Biderson jî yanî gelek cara tekez li ser mesela kurdî dike û ji ber wê jî em dibînin û ti carî krîza Sûrî çareser nabe ku kurd mafê xwe bi dest nexin û anha dostê kurda pir hene yanî ne di nav pêkhatiya de jî hene û di nav dewleta jî hene û ez dibêjim wê ew bandora zêde wê nebe ji vê daxuyana eva hevbeş ya derketî lê ew Tekez dikin, yanî berî çend rokî jî me dît Mewlûd Çawîşoglû di mu'temerê Brukselê de diyar kir û em qebûl nakin YPG û pkk yanî beşdarî danûstandina dibe û metirsiyê we ji vê heye yanî. Lê Kurd hemû ne pkk ne û Kurd ne hemû PYD ne yanî Kurd giştî kêşayewa kirêşek Yanî resene di vir de û ew kêşe divê çareser bibe û miletek li ser xaka xwe ne û bê we ti carî ev çareserî neçe serî. Tamam. Yek ji xalên din yên hatine behskirin di nêvbera Tirkiye û Rûsye û Îranê de ew bû ku ew qebîl nakin serederî li ser nafta Sûriyê bê kirin. Yanî kes destêwerdanê di nava navçeyên naftê de lê neke. Lê wek ya diyar jî Amerîka li Rojavayê Kurdistanê li wan navça bi cih wê yên ku naft lê heyîn pincata wê derê ew ku li wan navçan parêze. Bi vê yekê van axiftina van helwêsta pirsgirêk û alozî di nêvbera ev welatên zilhêzê destêwerdanê dikin di nava Sûriyê de dê zêde bin yan jî cihê girîngiyê ji bo Amerîkayê nîne ev axiftin û helwestên he. Ti ne cihê girîngiyê li cem Amerîka ji ber devera Amerîka tê de bê kes nikare nêzîkî bê Amerîka ew Yanî wek hêza sereke ye di herêmê de û em dibînin çilo rêgirtinê li pêşiya hêzê Rûsî di herêmê de dike. Yanî ew hevrêzîk heye di nava ew Rûsa de li ser erdê lê bi dawî tiştê Amerîka dixwaze û ew komîta biçûçik ew wê birêve herê û ew Rûsya û ew Tirkiye û Îranê nikarin heta dawî meselê binpê bikin. Nefit îro Amerîka di herêmê de ew parastina wê dike û ji ber wê jî wê gotina we ti bandore li ser erdê wê li mesela neftê neke. Em behsa civînên dahatî yên Astaneyê bikin. Eger hat û ev pirsgirêkên niha heyî nehatine çareserkirin, çi mifayê Astaneyên dahatî dê hebe ji bo çareserkirina pirsa Sûriyê? Wek pêşî min tekez kir, Astana nikare yanî çareser bike krîza Sûrî, qet nikare bike ji ber Biryara 2254 hemû aliyek ku îro destêwerdanê di hundirê Sûrî de dikin, erê kirine li ser û ti carî jî çareserî çênabe ille diriya Cinêvê re û diriya vê biryarê re. Ji ber wê jî wê ti bandora Astana deh jî wê nebe. Evna anha Îranî yanî şikere diyar kirin di Astana çûyî de eva duh û ême em piştgirtiya rejîmê dikin û. Û em şermezariya êrîşê Îsraîlê li herêmê dikin. Yanî her yekî mebesteke we ji Astana heye. Tirkî mebesta we Kurdê di rojava de ne. Rûsya jî yanî dixwaze Îranê ji vir derxîne û ew jî dixwaze hinek parastina berjewendiyê xwe bike. Û Îranî jî ji xwe piştgirtina rejîmê dikin. Ser vî esasî jî ez dibêjim her yekî berjewendiyî bi şêweyekî ne di hundirê vê Astanê de. Lê Krîza Sûrî ti carî çareser nabe bê Amerîka û faktorê sereke di çareserkirinê de Amerîka ye ne Rûsya ye û ne Tirkiye. Di eynê wextê ku Rûsya û Tirkiye ew jî alîgirên yanî ew jî terefek in di hundirê çareseriyê de. Ev her sê alî divê li hev dû bikin û di nav wa re jî Îran heta pirsgirêka Sûrî çareser bibe yan jî ev krîza wê berdewam bibe û qanûna Qesr jî wê bimîne û rejîm hêdî hêdî wê lewaz bibe û miletê Sûrî jî Wê baca wê deynê yanî. Tamam. Yani ev krîze yan wê îdare ezmê bibe ya wê rejîm qebûl bike her rejîmê de hem qebûl bike veguhestina siyasî taybetî jî ya siyasî Sîzer dê çi gorankariyekê di nava Sûriyê de çê bikin. Berêz Ekrem Husên şirovekarê siyasî bi wekî rasteqoş Qamişlo digel me de bûn. Zor spas bû.